Ewlekariya Ewropa di qonaxeke veguhêz de ye. Ewropa di bin gefa dijminahiya Rûsya li Ukrayna û tundrewiya Îslamî li sînorên wê yên başûr û rojhilat nêzîk e hêzeke mezin ji dest bide. Piştî Brexit, Fransa dibe hêza leşkerî ya herî giring li Ewropa û ez bawerim hevrêziya ewlekariya Ewropa dê vê yekê wergerînin. Niha 4000 serbazên Frensî li bakurê Efrîqya şerê tundrewiya Îslamî dikin. Serok Emmanuel Macron dixwaze hevalbendên Ewropî bêhtir kar bikin. Ez dixwazim van hevkariyên Ewropî bihêz bikim bi taybet digel Almanya û piştrast bikim tevlîbûna Almanya pitir bit. Rawêjkara Almanî Angela Merkel naxwaze ewlekariya Ewropa girêdayî be bi hevalbendiyeke Frensiya Almanî li gor Lokes. Ew pir dixwaze Amerîka bi temamî tevlî berevaniya Ewropa bibe. Yekîtiya Ewropî niha navendeke komandariyê ava dike û her wiha sanduqeke ji 560 milyon dolar wek parek ji siyaseta berevaniya nû. Em pêşniyar nakin bi çi şêweyî em bibin alternatîf an hamberên NATO. Divê ew yek zelal be. NATO li beramber Rûsya çend hezar serbaz li Rojhilata Ewropa belav kirine. Yekîtiya Ewropî ne alternatîv e. Li gor Profesorê Zanîngeha Miyûnîxa Hêzên Çekdarên Almanya Michael Wolfson ku bi riya Skype li gel Dengê Amerîka axivî. Piraniya artêşên welatên Ewropî ne amade ne bo çi destêwerdaneka leşkerî renge ji bilî hêzên Fransî. Lê barê hêzên Elmanî giran bûye, bê piştgiriya darayî ye û kêmçek e. Demeke dirêj e Brîtanya li dijî hêzeke leşkeriya Yekîtiya Ewropî ye. Lê di demekê de axaftinên Brexit dest pê dikin, tevlêbûneke leşkeriya nêzîk li ser rê ye û Fransa jî wê bi rê ve dibe.